Rojhelatê Kurdistan, Îran, ser sînorê Bakur, bajarê Urmiyê, gundê Heseniyê. Belê em hatine gundê Heseniyê, wextê hûn dibînin cemaetê em mêwan kirin. Yanî hemû hatine pêşiya me Xwedê ji we razî bîte. Em ewil Hesenî binasin. Navê te bixêr. Navê me Ehmed e. Ehmed poşnawa lê çi ne ne navê. Poşnawa ye Beşîrî. Ehmed Beşîrî. Belê. Belê. Çawan baş in? Walla şükür da çi ne. Teşekkürê te dikin. Em îro bûne mêwanê we. Hûn gelê xêr hatine hew cemaet û dûrbeyê xwe Te Kurdistan û Bakur de be qesta Kurdistan û Îranê ya Rojhilatê kir em vê derê heta nîvera qedem qedem te pêşbazî dikin ve ti ser çavê me hatîn. Ne îro televizyona Kurdistan 24 bû mêyanê ve hûn keyfin yan ne? İnşallah. Yanî me mêyan ke yan ne? Ümîda Xwedê em hemû ca xidmetê de ne. Ewên hebe ekranê jî daxwazan ew e Hesenî kî der e, gundê kî derê ye, girêdarê kî derê ye. Hesenî girêdayê Urmiyê ye, bajarê Urmiyê ve mihala Biradost a Soma dibêjinê de, nêzûkî Sêrwê. Hesenî nêzî 60 malî niha maye. Berê de zêdetir bû, hindikî hidûdê me qet bûne cemaet kêm bûyî, ekseriyet çûne şeher nemane vira. Hesenî ketiye nîveka çiyayê Dêyişkê, Noşiwa, aliyê Bêdika, Ez te bikim viro jî aliyê Asinga Derawê wana we ketiye. Piş me jî kişi pîrane dîsa ew jî he Kurdistana me ye ya Rojhilat e. Ve viro jî me zê me geliyê Tirko gundê Dirîşkê gelî Mosûra dêjnê hetanî here ser hidûdê olî Boçkala em hemû gel hev yêkin famîlên dostin oşnan e. Hatin çûna ev Dirîşke Derawa Nehlocawa Vî hidûdî jî vira dixwe aliyê geliyê dêya gundê Sûriya dibêjinê de bilan basan e. Ew ne jî hemû nêzîkî me ne belê ema zêde hatin çûna me gel vira dîşkê hebû. Ji ema çiya ketiye navbeyên car? Belê he çiya e. Çend sala hetanî berê niha roj ve hatin çûn ke zêde Bor bike zor ya hemî hev nas dike. Ca çend salê ke dîsa îsa dewlet bûye baîs ha hidûdê me qet kirine girêdane qewî cemaet nûyê noçe. Milê Tirkan getîne. Milê Tirkan jî gîte heye Îranê. Belê ema sixî gelê zêde oliyê Tirko e. Peki jiyana ser çi ye gund? Jiyana gund ser pazdoyî ye. Zêde tişkî din sunha çin ne. Pêş de olvêr bû, hedû de gel heme zê me yê têka dihatin diçûn. Me gel hev zor jî derbas dikir, em zor jî hev razî bûn. İnşallah em ê her nihoyê jî hev razî bin. Hatin çûna me dîsa heye hebe. Belê na xizm bûne. Belê belê xizmatî, dostinî he hemû tişt heye nîveko me de. Berê wextê pêş te wext mesela bûkey de balê an lê îna bava ha çiya de tune? Çiya de berê ozot bû. Gelek pêş te welê hat pê maşîno. Hin nêzîk bû jî çi kesî mane nebû ne devleta hûn ne devleta me. Belê jo niho ne niho zêde kênestir. Her kî merzê xwe dana. Belê belê. Me sotiye dûnî pîşo me hatiye gîn. Wekû dijî jiyan niho ser pazdoyî ye gunde ew kesî gunde monî ji wan e. Ekseriyet jî zistan û diçin diçine şehर bajêr dimînin. Lê ev wê hudûdî de we gelek qirne kêşayîne mesela bo jiyanê. Belê jo bê qirne no be hind fişo dîtina zistan û befê Kurûfê rojê nexweş tê de mane, hetanî me telefata conî tê de diwe. Belê hemû tişt hebûne. Kosibiyê bige zehmet biye. Ne çone? Xwedî şükür baş e gelê xerab nine. Belê ji em bêjin çi tiştî deromet ke wisa çi ne jî va ez xerab biye roj bi rojên dî diçe ewilden olî xwedayî o her tiştek baran yê kêm bûne piştî hingî deromet jî nemawe. Hemû olên me hemû xirab ye. Herê hemû cû xirab. Rehm jî nemawe. Zamanê pêş de ege kes kî şexs kî oxsaqelik no gundo de yan mehelekî de qisekî de got hem kesê ehtiram lê digêt qisa wî qebûl bû. Îro ne, îro heta xonodê de velê hoke kur xeberê bob nake. Her kes qesekî dike, her kes hereket kide. Eka navê te bixêr. Ferxedîn kura Emer Hesenî Direxşanî Xidirî me. Ez xêrhatinê we dikim. Gel xêr bên em pê xweşhal in hûn hatine gundê me. Gundê me dinyayê dine naskirinê, alemê dine dîtin. Kanê gundê me çawa derbas dikin. Rewşa wan ser çi ye? Rewşa wan ser rêncberiyê ye, kasibiyê, rêncber in, pazdayiyê derbas dikin. Pêşte hatin şûna me û tirka hebû baş bû, ema niha çi tişt nema. Kesê zarok jî heyî dibe şehir kete kargehiyê çun jiyan gel zehmet e. Yanî em tişên bêjin bereketa gundê ya berê nemaye. 100%, 100% nema. Çun gund berê hem pazdayî hebû hem kişewazî xwe çi nine. Çun cî kişewazî çi nine bax û bax tiştê wisa çi ninin. Yanî av dibe hebe erdê wê neyê kişewaziyê feqet damdayiyê tê de dikarin bikin. Gund sada 50 çûye şeher 50 nemane. Ev jî mayên Pê pazdayiyê derbas dikin. Hacı Dilber. Canım. Çawan derbas bû emrê te? Baş bû. Baş bû ez qebûm. Hin hiş çi nebûn. Çi diya me bidîta, çi ya me bizaniya biya me diçû. Min nedizanî. Kengî hişê te he çû? Mêj ve. Ez serê xwe de tam nînim. Belê belê tu tu tam hişta maşallah. Emrê te bû çend? Wallah nizanim. Dayikêt me gela emrê xwe nizanin. Bo? Wallahi nizanim. Wallahi me wallahi me êvarê çi xaribî navê te biya min. Te wan çiyane çand derbas kir te çi dikir tu ço bêrî pancarê tiştê te. Xwedê em çûne qişiko biş nefey bû. Em biş nefey bû em me çi xwe jû do vedo ez pîş çû hemiya ketibû. Yek jî destî girikê çiyovî de yî dolî bû. Hev hema me kufî me hemiya xwe çiya jû do bedo em hatin hoy verin hoy verin ma me kufî ez pêşiya hemiya dihate min roma xwe pera xwe bidî pêşiya hemiya jî ketiye. Mêrik jî min nas neke ez hatime zozanan. Min nas neke min nezanî kî bû. He lihiyên tu ne nasê rast te tên he xêr bî. Ey hati bede te ne nasî ey hati çiya te tu min nasi? Bijim newî te zihîna min da. Ka te serê dinyayê çi fam kir? Min çi fam neke çi nizam newî te biya min. Hem û he hatî tî he biçe. He hatim hev he biçe. Hacı Fehim. Emir bu çend? Emir te bu çend? 83 84. Çon derbaz bu 84. Vallahi xwasî jî çû nexwasî jî. Niha ev nemane, dî niha zozan nemane, mam bab nemane. Niha derbaz bu cireyê dî derbaz bûye belê. Tune bû deramet înanî niha tune bû xelk hinek kasib bû yê dewlemend re baş bû hemû yê kasib re gelek zehmet bû. Me wana dîtin em ê me yanê me gelek tişt dîtin me xweşî jî dît ema xonewada me me çi nexweşî nedît. Peki tu cahil ey çawan bû? Cahilî Ate tu ciwan ate tu ne zevcî. Çaxê ez ciwan ez digeriyam. Ez digeriyam alemê ez naz dikir min emel dikir min deramed anî malke awayî me hebû me xweş derbas dikir. Xweş bû. Te gela evîndarî kêşo e? Eziyet heye vallahi me hin kêşo heye. Tu aşiq bî evîndar bî gela. Aşiqî re em aşiqî ya cahilî hemû kes aşiq e. Yani gela kanî bî. Ser Evliya xwe nada tûjin. Ser aşiqî ser te ji baş e bo cahilî bû her tiştî. Hema insan Xudatî emel bike, xudatî bibizive, rehm hebe, edalet hebe, îman hebe, awayekî Helal hebe. Ew hebe xweş e. Wekî dî jî ew însanê ku mesela. Hewaşa pîsiyê be gepê hewa şahidî mîsa lewî re cehenemê xirabtir. Peki mam te çawan gel daybabê xwe derbas kiri? Ne evladê te ji weran gel te derbas kir? Gel daybabê xwe gel baş derbas kir. Evladê min jî hewsta gel min derbas kir. Ez jê razî me. Ferîd tu yê kî derî? Ez ê Sîroyê me. Ha tu îro mêwan e? Belê ez îro mêwanê Elî me. Pismamê min e Mewlûd e ez jî bi xatirê Mewlûdê hatime Hesenî gundê Hesenî. Mewlûdê Xweda xêra û binivîsî inşallah. Mewlûdan ji we her gazı dikin, dawet dikin. Belê belê Mewlûdan ji her dawet dikin, qamê xwe hemû gazî dikin, cinanê xwe gazî dikin. Mewlûdê didin, em ji pê xweşhal dibin. Û me biçek basî mewlîdê lê bike. Mewlîdê te adetê te çan in an xêşerê ve an taziyê ve. Kîne mewlûdê didin, cemaetê gozî dikin, xêro didin, derê te nên didin. Mewlîdê me winek ne tedî de odet xwe odetê bej wisa bûn. Odetê berê yanî bînanî niha awayî çine û mizgeft çine bû, xwaniya de hebû. Cemaet gozî dike, nan didanê, mala mewlûd dixwend. Girtiyek qebze ji nûra xwe Xweda Gote wê kûnê Hebîbê Ehmeda Hêj ne erş û ferş û kursî û qelem Hêj ne lewh û enbiyayê muhteşem Saliha tesbîh kir nûra şikev Şeşmiet elf û çihar û 20 elf Paşî bû wî çî kirî daze hîcab Her yekî xweştir ji ya dî bê hisab Qudret û te'zîm û minnet merhemet Hem seadet hem keramet menzilet Hem hidayet hem nubuwet rif'ete Ta'ete yaze şefaet temmete Her yekî westa bû tî da çendî sal Lî eded mesmar ilmî la yezal Her yekî tesbîhekî xas û cuda Daîma tesbîh xwendin bû Xuda Paşî avê te çihar behrê mezin Wê Xwedayê la yezalê ins û cin Behrê nusret zanî behrê merheme Behrê qudret behrê irfanî neheme 1120 elf Her yekî bû yek nebiyê dilşiker Paşî wî çî kir ji nûra namwer Cewherek lî kir nezer ew bû duker Nîwa Bê rizqê mewlûda çi bû mesela? Ala ekser ser şorbe bû goşt bû. Ewa yani mewlûda berê ha alim bajî me bîst ha û gere mewlûdê de elhayê şorbê çêkin. Şorbe hemû tiştê xêrtir e. Me ewa bîstin ha. Rizqê qedîm çi nebûn? He? Rizqê qedîm, rizq. Rizqê qedîm hebû belê wela hemû exleb ser şorbe çêdikin, şorbe çêdikin. Hebû birincî hebû, hemû tişt hebû. Belê. Beda çi fam kir serê dinyayê? He? Te çi fam kir? Me çi fam kir? Serê dinyayê. Serê dinyayê xwe dinya bi wefa. Dinyayê mirov çend xweşî bibîne, nexweşî bibîne, uqûbet wê çend ne, mirov bimire. Sed xwezî bîne ew ê boşî kê, ew ê ku dinyayê de dilê ewdo nehêloy, ew ê ku nadoy ewdo, ew ê ku muhbet heyî, sed xwezî ew ê xwe re xêr kênî. Ev dinya bê fayde, dinya malê kesê ne. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah. Tu çawan çawan çû çawan derbaz bû emrê te? Bana te bim selamet be. Xwedê baş bû derbaz bû êdî ya çûyî çû e selamet be. Em zanî çû ye ema me biçekî bêje ka çawan çû e. Çû bî çi bêjim Xwedê. Dûrekî ew gunda gele xweş bû, mam û bab hemû tê de bûn, ciyê zozdana bû, xêrê bêrê bû. Zozan hebû. Ne her kesek bi xwe çûye ketine şehra Xweda rehmetê mama baba bike heme mirine. Ev he derbas bûye. Yani dilê te derbas bûye an ne? Wala hiç şükür baş e elhamdülillah. Ey wala dilê min derbas bûye. Ne ayende xoşte bûye. Pêşengî de jî helbet wextê min behsê qestan çiya dike bû min gelek xoş bû. Niha ev nemane dî niha zozan nemane mama bab nemane. Niha derbas bi cireyê dî derbas bûye belê. Mewlûdayê jî xweş bû, emelê wan jî xweş bû. Feqet îzno hebû de pê bayê hespa bû, pê bayê kera bû, wesîle çene bûn, giya dirûne û filan biyan hemû pişt bû. Ewan çiya giya didirûn piştî nan. Ama dayika te bo te rizq beyê rizqê qedîm çi çi rizq çêdiye? Dayika min Xweda îşala efû ke wextê rizqê qedîm kele doş hin qiyastan min dikin. Gele îzo kêşeke cindî bû. He îzoyî jî gala bû, em jî zêde bû. Gala îzoyeke zêde dikêşa. Xweda efû ke hin mal Dinya dinyayê biketa rojî gund bidest ge ne roz dabû. Ge ro bû. Ez jî emelê bû. Îzo kêşeke gala guneh bû. Emelê were bû belê. Acist bû têkî pêşa nan patiba acist bû. Rastî jî rastî jî. Ya pêşa hemiyan. Emelê ge poro nebû. Emelê ge poro nebû. Peki tiştekî bêjme te. Te dil da şu an bê dil. Ne vallahi dil yo me no bîjim tu dengê zêde. Berê me bije çan ya te te çan. Yo me ez dil da me şu belê. Me xuda reandin. Ez nedam me xuda reandin. Belê. An ku te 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 dene yekeytî? Belê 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 gune me mi te dene yekeytî mişteyî xozgînê Ez bû bêwê xwe dame bû bêwê min dame jin. Çûne mernê keçik dîtin hatin êvarê ez dibêjim ez xwe jî çûm neha. Mamê min dibêjî belê ez ê biçim birayînim bînim bû bêwaziyê xwe ez ê êvarê hatin ez xewle kim ez bim bû kurmamê min. Yani bo te berê xweş bû an nehe? Wellahî bo min nehe xweş e. Çim oyanda niha zindegiyê niha rehat in. Yê berê gala îzdo bû. Yê berê hin îzdo bûn ez bûka salê bûm ez çûma zozana çiya tenê min ne paz dotî ne emel kirî dê ca paz bidû şewe rûne bige malê rê bibe zehmet bû do ema ne Vera nin he. Te xanım edî. Belê jî ne elhamdü. Em hene hej zozan ne. Em hene hej dişne zozan e em jî em rehetin. Maşîn hene. Me heru diçî û tê. Pêşengî de me diço dema tê de îzda bû. Gala îzda bû. Elhamdülillah la niha xweş e. Niha heme wexta emel jî rehet e. Mirov jî rehet e. Bidoşe bidoşe nedoşe. Ez bûme bêywana mamê xwe zala salekî çûma zozana. Me emiyatê xwe de ji paz nedotu. Ez çûma paz dotinê. Eyvallahi ez çûma paz dotinê me paz didot rojekê haşa hüze cemaetê malxê min got min got hay te temîz nadoşe paz bexi geş dibin. Got bexi qelaw dibin te temîz got wallahi ez wê zêde nizanim bidoşim. Xweda rehmetê lê bike yeke cînaya me hebû ew dihate ayî me eyê paz dot Ez sala dî cihûye bûm. Ez hingî ez ji zozanî me heta niha. Te taza çû tu ji xelet nebû ha. Me beran te nû ne. Ne ne elhamdülillah bû min digotin. Bû min digotin na ez xelet nebûm. Elhamdülillah bû min digotin. Bû te çand derbas bû? Xwedê ewle xweş derbas bû. Piştî hingê narahetî bû min xwar. Ez gela ne ketim he bê mastana bûm hene he ji hev Xwedê he ne saxim bê mastana danim. Tu kengî ne sax keti? Xwedê ser sala he feqet ez he bê mastana Têranê Tewrêzê Rizoyê û. Canê pêş te tiştê gund tu xwe rûnê nîş tiştê baş bûn ne hemû bûyne yek. Xwedê me mastê paza dixwe, gomêşa dixwe, çêla dixwe. Be. Te ji xwe dorandin. Belê. Ez ew dest. Hoş e te bi xwe dorandin. Ya Xweda we rehet kê bû do. Tu zûnî ne Xwedê me hene rehetiyê bira ana hemû bira biraziyê min in ha temam. Ben min gela ne rehetiye ey Allah hemû birayê min in biraziyê min in min gela ne rehetî kêşet. İyi bû. Bêje kul derdan te êxistin. Ey kul derdan ez êxistim. Min hin tol kir, hin tol kir. Ax de yar yar, de yar yar, yar yar, yar. Gundo Te wêran bî gunde xirabe gunde kavilo gundo çol bûyo gundo Ax dê bila çar malo ez çi bikem nakem sebra dilê min te ra nayê nayê gundo. Aliyê kewnariyê de jî geliyê me yê nişî geleke qedîm heye. Gorekî me axseqel û rêdin spiyê xwe bihîstî ew kela û kela xoşebê Bakurê Kurdistanê heye bi destê mêmarkê hatiye çêkirinê. Hala ekseriyetê cemaetê dêjin ew mêmarê kela Heseniyê ku mîras ferhengiyê de didine naskirinê dêjinê kela Bêjdûkê elbette kela Heseniyê dibe hesab çun Heseniyê dorberê gele tiştê tarîxî hene heta aliyê pişta Heseniyê Rêya Hermûş heye ya Farisî dêjinê Ebrîşem ya rêya Hermûş ticaret ke meselen 3000 4000 sala pêşiya niha de ku meselen hebûye cadê Ebrîşem dêjinê de Farisîya wê dibe Kurdiya wê dibe rêya Hermûş. Wî alî re diçe qesda bo Cihê kar hatina karwan. Belê hatiya hat cihê hatina karwana hem diçû aliyê Asyayê ve diçû hem aliyê Ewropayê ve diçû. Wî aliyê pişt gundê me ve tê. Îja usulen dorberê gele kelawê xirabe hene. Mamoste ew gund mesela em piçek basê adetê me yê berê yanî ser bingeha xwe ma kultura xwe, adetê xwe, xwarinê xwe. Malesef nemawe. Nemawe. Pêş de meselen em bêne ser mesela urf û adetê ku nav me de heyê em bêjin Mesela daweta he çi şîn bin çi şayî bin ema ya daweta em bêne meselen se folklora resene kurdiwarî de meselen xêliya sore bûka kurdî xêliya sore bûka kurdî çi tiştî dêje me ve ferhenga me de edebiyata me de çi tiştî me re rewşen dike ew tişte ne mane gel îyo tu bînî miqayesekî newale nemane malesef niha nemaye niha torkî tînin dikine berde û Sê çar tîtika pê we girê didim ve tehmî dikin yanî şexsiyeta xwe xwedan kirine ne. Meseleke kurdwariya me têbinî got têbinî got beşer dar e cil sitar e. Eger tu fîstan û kiras têkî ber bûkê de kofiyê ji te bidî serî gele cindî ye. Zawa ji te eynen bînî meselen Şol û şepika tu têkî ber de koloz bidî sîrî gele cindî ye. Ema malesef ew tiştan nemawe. Her çi alîkê de nehêlane. Qesta cemaeta îro ku wê serdema em tê de şuştina ferhenga kurdî bûye ne tişke din. Malesef em jî bûne leyistikê destê wan. Me ew tiştê xwe bêyîn birin. Niha îro ew cilkê ber şexsê te de şerefa me, izzeta me ye, îhtirama netewa me ye. Ema wala em ber nakin. Yek lê ez xwe me. Di dilê min da agir û pête, di çavê min da hêstir û êş e. Îro digerim ketim şopa te Îroz xembarim ber evîna te Şew bûne para min roj bûne yê te Xwezî min dilê xwe neda destê te Şew bûne para min roj bûne yê te Xwezî min dilê xwe neda destê te. Bi hatina te û ekîba te, bi mêwanbûna te gundê me de, zadgeha me de gelek gelek xêr hatî heşk û wê de ye heta wira em bi te û ekîba te û ew emelê ku tu bo folklora me dikî em iftixarê te dikin we iftixarê kanalê xwe yê kurdî dikin. Bijî zimanê kurdî, her hebin zimanê kurdî ûn û xwedayê xwe û neanê zimanê dayikê bibine xwedan. Şal û şepik, fîstan û kiras, kofî û koloza jî bibine xweyî.